Li gorî yasaya 1739 ya Wezareta Perwerdê, xwendekar dikarin. Heta 21ê vê mehê dersên Kurmancî û Zazakî hilbijêrin. Hilbijartina waneyên Kurdî xwedî lêderketina pêşeroja zimanê jî. Ger serlêdan zêde bibin, wê mamosteyên zimanê Kurdî jî zêdetir bên tayînkirin. Bi goreyê UNESCOyê Tirkiyê de pancê ziwan bin telûkeyê mergî de yo. Nîna ra yem jî ziwanê me yo. Nê heqê xwe yê qanûnî bixebitînin ku ziwanê me her tim ganî bimano.